Siyonîstên îşxalker li Şerîda Gazeyê êrîş û qatlîamên xwe berdewam dikin. Li dijî van qatlîamana protesto jî berdewam dikin. Li Tahrana paytextê Îranê ji bo Filîstînê xwepêşandan li dar xist. Bi hezaran kes beşdarî xwepêşandanê bûn. Huseyîn Selamiyê fermandarê Muhafizên Înqilabê, Sefîrê Filîstînê Salah Zavavî û temsîlkarê Hamasê yê Tahranê Xelîd El Kadomî beşdarî xwepêşandanê bû. Xwepêşandan li meydana Îmam Huseyîn hat lidarxistin. Huseyîn Selamiyê fermandarê Muhafizên Înqilabê wiha got, Ji bo siyonîzma çeteya terorê êdî cihekî bi ewle û bi emniyet nemaye. Berxwedan berdewam dike. Selamî wiha got, Êdî li dijî top û tankên siyonîstan bi kevran micadele nayê kirin. Bi fize û moşega û bi topan micadele û berxwedan tê kirin. Piştî 60 salan û şûnde cara ewil li Tel Avîvê bombebaran hat reşandin. Gelek fize hatin avêtin. Siyonîzma terorîst li ber roketan bê çare man û nikarîbûn ku fizeyan asteng bikin. Cara ewil siyonîzma çete bi tevahî ketin nava tunel û parêzgehan. Selamî wiha got, Sîstema astengkirina moşengaya siyonîzma terorîst li dijî moşeng û fizeyan bê çare ma. Ev dide nîşandan ku siyonîzm û Emrîka duçarî xezîmetek mezin bûnin. Li paytextê Tunusê jî xwepêşandan hat lidarxistin û bi hezaran kes destek dan Filîstînê. Di xwepêşandanan de al û bayraqên Tunusê û Filîstînê hatin rakirin û êrîşên Siyonîstan hatin protestokirin. Ev der jî Yemen e. Li Yemenê jî êrîş û qatlîamên Siyonîstan hatin protestokirin û destek ji Filîstînê re hat dayîn. Li Morîtanyayê jî êrîşên Siyonîzma çeteya terorê hatin protestokirin. Xelkê Morîtanyayê jî destek û piştgirî da xelkê Filîstînê û gotin ku em her tim li cem Filîstînê cî digirin. Li Pakîstanê jî bi sedan kes protestoyên destekê ji bo Filîstînê li dar xistin. Xwepêşandaran ji bo Filîstînê sloganên destekê avêtin û Siyonîzma çeteya terorê teleng kirin. Li Endonezyayê jî rejîma Siyonîst hat protestokirin. Bi hezaran kes hatin bal hev du û destek û piştgirî da xelkê Filîstînê. Endonezyayan gotin ku bila Siyonîzma çeteya terorê tavilê ji Filîstînê derbikeve û em nahêlin ku Quds tenê bimîne. Quds warê me mislimanan tevayî ye.